billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'ine qasdeh. Gelî birê Muslimanan, dîsa jî hîvara înê ye, dîsa em di huzûra we de nin. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala Celle Celaluhu ser me û ser we û ser temamê birê me Musliman bî înşellah. Dîsa hîvara înê ye, meha Muherremê ye, rojê qîmetî pîşiya me de henin. Îşev îşa şevê qîmetî ye. Xwedayê Teala înşellah bereketa van şevan, bereketa van rojan, evî nexweşî ser temamê birê me Musliman def bike înşellah. Nexweşî ku henin Xwedayê Teala înşellah ji ba xwe şifakî acîl ji wan re bişeyînê. Îdî rake li ser temamê Îslam alemiyê. Û Xwedayê Teala Celle Celaluhu bigernê sebebê ibretê û sebebê şiyariyê înşellah, bî wesîle ji şiyariyê re înşellah. Heqîqeten tiştekî giran e bela bûye nava temamê Mislimanan li her cî heye. Em ji dil bi Xwedayê xwe ve fîzar bikin, belkî Xwedayê Teala defe bike sebebekî, çarekî jê re bibîne înşellah. Û defa dinê jî me got, em niha jî dibêjin lazim e ser me ku em tiştê ku tê gotin ji me re ev ê saxliqçiyê me do eger doxtor in, eger gurevlîn in, eger baqanlix e, tiştê ku ji me re dibêjin gelekî em pêk bînin. Nexwestim ev mesafa ha zehf önemlî ye, em zehf xwe nêzîkî hev nekin. Ka çi ji me re tê gotin em xeberê wan bikin, belkî înşellah Xwedayê Teala hîdî hîdî rake evî. Maalesef miletê me evan tedbîran nabînin, tedbîra xwe nabînin, dûr naseynin, nêzîkî hev in, ji hev hildidin û çiqas çî zêde dibî. Dînê me jî wisa emir dike, dibêje ku eger tehlîke hebî, tengasî hebî, meriv gere tedbîra xwe bibîn. Teqdîr ê Xuda ye, Xwedê çi gotibe wisa çêdibî. Lê em tedbîra xwe bibînin, em xwe ji hev dûr bikin, îcab bike di nava toplumê de maske ber devê xwe bidin, ka çi îcab dike? Û em bibêjin Xwedayê Teala înşellah xêra wan mezin bike. Heqîqeten doxtorê me gelek eziyet dibînin, gelek tengasî dikişînin. Saxliqçî û gurevlî û doxtor. Em ji wan re dua jî bikin, Xwedê xêra wan mezin bike, Xwedê tewfîqa wan bide, Xwedayê Teala miletê me şiûre bide ku gotina wan pêk bînin. Belkî Xwedê dehfe bike evî tengasî ser Mislimanan înşellah. Me got îşev şeva înê ye, şeva pêncşemê ye, pêncşeme şeva înê ye, şevê qîmetlî ne. Em dua bikin, em hinek xewa xwe borînin, selewatan bidin, em hinekî ezkaran bixwînin. Belkî Xwedayê Teala duayê me qebûl bike ji bona temamê tengasî Mislimanan. Êdî ne ku ev nexweşî bi tenê. Melûmê we ye birê me Misliman zaf teng in, ey Filistînê, ev ê Iraqê, ev ê Sûriyeyê û temamê dinyayê jî mealesef xwîna Mislimanan tê rêtin, Misliman têne kuştin. Em dua dikin belkî Xwedê temamê reîsê Mislimanan ku islahê islah bike û muwefeq bike. Ê ku islahê nînin Xwedê Teala reîsê baş we re miyeser bike înşellah. Siba cum'e ye, tasu'e ye, du siba jî aşûre ye. Me hefteya dinê jî gotibû nêzîk e. Aşûre rojiya wî zehf meqbûl e. Heta Resûlullah bi xwe jî rojî girtiye aleyhi salatu vesselam û emir kiriye gotiye ku bîn me sax sala din e tasu'e jî digirim feqet wefat kiriye negihiştiye wî salê. Û emir dike dibêje ku rojiya aşûre kefaretê guneh salek e. Em bigirin. Rojek e. Rojî kurt bûne û rehettir in jî, sivik bûne û hênik bûye. Gerçî rojek e, çiqa dirêj bî û çiqa germ bî, çiqa zor bî jî tê çi bike ji me re. Em gerek xwe qewî bikin, em rojiya xwe aşûreyê roja cumartesiyê du siba roja şembî em rojê aşûreyê bigirin. Û di aşûreyê de sedeqe jî zehf muhim e. Cînarê me feqîr hebin em sedeqan bidine wan. Em wan kêfxweş bikin. Pirsa eqrebayê xwe bikin, sileturrehm bikin. Înşellah bî sebeb û qasê ku çand Resûlê Xwedê emir kir aleyhisselatu vesselam bî kefaretê gunehê salekî. Demekî îşev şeva Tasu'e ye, sibê Tasu'e ye, roja şemiyê jî Aşûre ye. Û meha qîmetlî ye, me got meha Muherremê ye, sersala Îslamê ye. 1442 sal e ku Resûlullah hicret kiriye ji Mekka Mukerreme çûye Medîne Munewwere. Em ewî ewan rojan em niha xutbemîş dikin, em Xêrlî dikin, pîroz dikin. Dersê me behsa ruknê nimêjê de bû. Bîra we tê me ruknê nimêjê hêjmartibû, mesela me gotibû niyete ewil, paşê û tekbîra teherrumê ye, Allahu Ekber e, paşê qiyame gel li piyan bî. Paşê Fatihe bû, paşê rukû bû, paşê ji rukûyê radibû îtidal bû, paşê secde bû, paşê orta her du secdan de me rûtnişta, paşê Ettehiyatu, Ettehiyatu rûneştandina wî û Ettehiyatu û selat, selawat ser Resûlullah, me 11 hebê jimartibû, ji xwe me got 12 hebe ruknê wî. Heba paşî maye, me hatibûne ser ruknê paşî. Ruknê xilasî, Es-sanî eşer, Es-selamu, selam e. Ji xwe li miya me xilas em selam dikin. Belê em dizanin me selam daye feqet me ji van hilde dîsa. Ema ji bo qasê ciyê cî merkeza wî ku ev kitêbê tanin em ji wan guhê xwe bidinê em care jî ji wan hildin ku zehftir bibî sebebê şiyariyê bibî sebebê dilê me pê rehet bibî. Ka nimêja me muwafiqê kitêbê fiqhê ne muwafiqê gotina Xwedê û Resûlê wî ye û îctihada muctehidan e. Ê dozdan selam e. Eqellu kêmê selamê me dibê Esselamu aleykum. En kêm bijê Esselamu aleykum, selam ser we bî. Selam me dibê ser we bî. Heta meriv tê bêjê niyeta xwe jî bînê baş e. Mesela selam ser we bî ey eger ku meriv îmam bî ey cemaeta me lê rast ê. Selam ser we ey cemaeta me lê çep ê. Me'mûmî jî ew jî cewaba selama îmam bidin û û li hev selaman bikin. Mesela eger li milê çepê bî selama ewil rastê li ser îmam bike ê duwan ser cemaetê bike. Ku milê rastê bî ca selama ewil ser cemaetê selama duwan ser îmam. Me niyet sa bînê baş e. Belkî ama nezaniya. Esselamu aleykum selam ser we bî. Ha meriv tenê bî Selam ser we be ey wanê ku tu milê rastê danin ji melaîketan, ji însan û cinnê musulman selam ser we bî. Milê çi ye bêjî hakeza meriv xwe niyet bînê xêrekî wisa jî tê de heye. Demek cemaet bî meriv nehev niyet bînê û bi tenê bî jî li însan û cinn û melaîketan melaîket û cinn û însanê ku musulman wan selam bînê. Meriv dibê esselamû. Bi elflaman bêjê, bê Esselamu aleykum. Wela seh cewazu selamun aleykum. Meriv dika wisa jî bêjê, bê elflaman bêjê selamun aleykum meriv wisa jî dika bêjê, bê elflam. Got dibî, lê qultu ela seh mensûs la yuczi'uhu. Îmamê Newewî got, nabî. Dibe ki selamun aleykum çênabî, gel elflam ser hebî. Esselamu aleykum ew dibî lê selamun aleykum çênabî. Wallahu alem. Ve ennehu la yecibu niyet xuruc. Ye jî wacib nîne ku meriv bêje nimêjê derketim. Şa selam da mana ku derketim nimêjê. Hûn bêje selamu aleykum û bi xê qelbê xwe nan limêjê derketim ew çewsa lazim nîne. Ve ekmeluhu me got bê esselamu aleykum wacib ewqas e. Lê ê kamil en baş bêje esselamu aleykum ve rahmetullahi. Selam ser we bî. Rehmeta Xwedayê Teala ser we bî. Aha, ewî Esselamu aleykum ve rahmetullah rast û çep jî Esselamu aleykum ve rahmetullah. Merreteyn du car yemînen ve şîmalen cara alî rastê cara alî çepê bijî Esselamu aleykum ve rahmetullahî. Multefîten meriv iltifat ke berê xwe fetîne fil ula cara ewil da heta yura xedduhul eymenu heta ku rûyê rastê bixwî merfê paş ve rûyê rastê bibîne. Sonra bifetîne ku merfê paş ve rûyê me rastê bibînin. Ve bi saniyet te selama duwan de li eyser rûyê çepê bila bixwiyê. Demek ki wacib e esselamu aleykum. Ew qe wacib e. Lê ku meriv bêjê esselamu aleykum ve rehmetullah du car bêjê û berê xwe jî fetlîne ve tev sunet in. Ama meriv pêk tîne wan sunetan, suneta rehet e û xêr e mezin e. Demek wacib esselamu aleykum e. Ku meriv du car bêjê û berê xwe fetlîne ew sunet in. Şa naviyên ha ama got. Me dibê Esselamu aleykum ve niyet bînê Esselamu ala men an yemînî ve yesarî alî rast û çepê çi her me selam li wan bike min melaîketin ve insin ve cinnin ji melaîket û însan û cinan selam ser we bî ya melaîket û însan û cinnê musulman alî rastê çepê jî selam ser we bî ve yenul îmamu esselamu alel muqtedîn Ve hum er-redde aleyhî. Îmam niyet bînê selama ser muqtedînan. Muqtedîn jî niyet bînê selam ser îmamê, çav min got tefsîla wî. Rastê selama ser cemaeta rastê, çepê cemaeta çepê. Memûmî jî selamekî ser îmam bînin cewaba wî bidin selamekî ser hev cemaetê de. Ruknê limêjê me got 13 ye. Eva 12 xilas heba sêzdan tertîb e ca. Kema zekenew ça me got tertîba sira ku me got mesela ewil geleke Niyet bî, tekbîr bî, paşê qiyam bî, qiraet bî, li piyam bî, fatiha bixwînê, paşê rukû bî. Nikarê ku tişte bixî pişiya tiştekî. Mesela em bêjin pişî rukûyê paşê fatiha bixwînê, biçî secdeyê paşê rabî rukûyê ew çênabî. Heta eger wisa ke, fe în terekehu terka wî bike emden bi qestî, bi en secede qeble rukûî, pişê rukûê de bişî secde, betlet selatuhu, nimêj betal dibî. Bi qestî betal dibî. We în seha, eger xwe xelet kir, fema ba'del metrûkî lexwun, çi hiştiye kim lexw e. Mesela xwe ji bîr kir, Fatiha xilas bû çû secdeyê, bîra wî neket. Secde bir, secde man bir, rabû Fatiha paşê bîra wî ket ku rukû nekiriye, ew tev zêde çûye. Demekî Fatiha xwend, şûna bi çû rukûê xwe ji bîr kir çû secdeyê. Secda didom paşê bîra wî ket, gel hemen dîrek men rabî piyan û pişî rukûê. Ew di ortê de ew secde xwe kiriye ew tev zêde diçî. Yusennu qultu Îmamê Newewî ez dibêjim îca demekî hene tiştê ku sunnet henin di nava bêje ewan bêjê. Demekî ser tertîbê hene dirêj kir îdî min ewî nexwend ji we re. Tertîb ew bû mesela ewil niyeta xwe taniya Allahu Ekber digota rukû rukû dikira î'tidal secde. Eger van tertîban xirab kir betal dibî bi qestî bî. Bi sehwen bî çi hiştiye ki Ew gele fetlî serîsa. Tu ortaya çi xwendibe zêde me gotibû. Îca hene çi başqe got îca min nakim ji we re bêjim. Qultu yusennu sunet e idametu nezerihî dewam meriv binêrê îla mewdi sucudihî bal cî secde xwe ba. Ha gelî birayê muslimanan meriv ku li mêj de bî gere bi huzûr bî parêkî. Ha ji xwendina xwe bimînê ha ji hereketê xwe bimînê meriv dewam cî secdeyê binêrê hene huzûra meriv çêdibî. Çavê meriv rast û çep meriv binêrê zêhna meriv bela dibî. Ji bo xatirê û qasê sunet meriv dewam cî secde xwe binêrê. Dewamlî ha li piyan ha ku çi rukûyê dewam cî secde xwe binêrê. Mewsen û sunet e idametu nezerî dewam bike nezera xwe ile mewdi sucûdihî bal cî secdeyê ba. Ve qîle yukrehu teğmîdu eyneyhî Qîleyê gotiye mekrûh e ku çavê xwe bigirê. Bila negirê çima cî secde xwe binêrê. Mekrûh e çavê xwe bigirê qîle gotiye qewle zeîf e. Ve endî la yukrehu Îmamê Newî dibêje ez dibêm mekrûh nîne çavê xwe bigirê heta belkê ku bika çavê xwe bigirê belkê zeftir jê re huzûr çêdibî belkê mulaheza xwendina xwe dikarê bike ew çavê xwe bigirê zirar nake. Demek ku çavî girtî bî ji xwe zirar nake. Ku çavî vekirî bî bila dewamlî li cî secde xwe meriv binêrê. Ew zaf muhim e me wî dîqat bikin gelî birayê mislimanan. Wel xuşû yê sunete xuşû. Meriv sa bi tirs rabiye li mêjê, wisa bi tirs wî huzûra Xwedayê xwe de ye. Huzûra yekî wisa de ye ku wî çêkiriye, xaliqî wî ye, raziqî wî ye. Wisa xuşûekî, tirs û heyecanek wisa jê re hebî. Heta Seymen Xelîf wisa emir dike, Tu rabe, nimêj ke bi qelbek kuşat, bi tirs û bi hêvî eyazer reşat. Tu rabe nimêj ke bi qelbekî vekirî, him bitirse, bijî belkî Xwedê qebûl nake, him bi hêvî be, belkî qebûl dike înşela. Hesab ke Xwedê te li wê hadir e, di rastê ye cennet di çep agir e. Hesab bike ku Xwedê li wê hazir e. Wisa bizan be, tu huzûra Xwedê de ji xem Xwedayê xwe re mijûl dibin. Nimêj ev e. Dibê li mêj minacata mu'minê ye, mijûlî wî ye bi Xwedayê wî re. Biza Xwedê hazir e, rastê ye, cennet li çep agir e. Wisa bû şekl re ber mêj bike. Wisa bi huzûr, xuşû. Ve tedebbur qiraetî, tedebbura xwendina xwe bike. Ka Fatiha xwe dixwînî, zem û sûra xwe dixwînî, Ettehiyatû dixwînî, tedebbur bike. Şeddê xwe, meddê xwe, hew jî hebe mulaheze bike. Mehna wî ku tu zanî mehna wî mulaheze bike. Heta me carek gotibû, îca bike em disa dika bêjin mehna Fatiheyê, mehna Ettehiyatûyê. Em ji ber ku baş e. Lera ku em mehna wî mulaheze bikin, zehftir ji me re huzûr çêdibî, zehftir em dizanin me çi kiriye, li mêja me çankî çêbûye, em çi dibêjin di mêjê de, îdî ji me re qîmetlî dibî. Sabî sunnet e, bi xuşû bî, tedebbura qiraet bî we zikrî, zikra ku dixwînê Subhane Rabbiyel Ela dibêjê, Subhane Rabbiyel Ezîm bê, di wan de jî tedebbur ke, wisa mulaheze bike, wisa hişê xwe top bike, bi anegora wî em zikran bixwînê. We duxûl selatî daxî nava li mêjî bî, bî nîşatin, wisa bi kêfxweş. Wisa ne ku mede xwe tirş ke, wisa medekî vekirî xweş daxî nava li mêjî bî. We feragî qelbin, qelbê xwe vala bihêlê. Qelbê xwe vala ke bi qelba vala bikevê nava li mêjê. We ce'lî yedeyhî tehte sedrihî û destê xwe danê binê singê xwe. An destê xwe evra zanî ne ku ber mezhebê Îmamê Ezem de sunet dersî berjêr bî. Ê me de sunet e ku binê singê wî bî. Demek sunet e. Axîzem bi yemînî yeser exiz bike bi destê rastê û destê çepê. Aha exiz bike. Mexrib binê singê xwe û destê rastê bigire destê çepê. We dua fi sucudî. Tû secde xwe de dua ke. Ji xem Subhane Rabbiyel Elî dibêjin we bihamdî sê car dibêjin xahîş dua bike. Secdeyê de lara hedîse wisa emir dike Resulullah dibêje Eqrebu ma yekûnul ebdu îlellahi ve huve sacidun. En zaf ku însan nêzîkî bal Xwedayê xwe dibe ku secdeyê de ye. Madem ku secdeyê de em nêzîkî bal Xwedayê xwe ve dibin em dua bikin jê bixwazin ji axireta xwe re û ji dinyayê xwe re jî wextê ku li mica bi tenê bî wextê me hebî em Xwedayê xwe bixwazin dua bikin. Wa dua fî sucudî secde xwe da. Wa en ye'temide hemca sunnet e em îtmad bidin fî qiyameti radû piyan mine sucudî secdeyê me secde radû piyan wel qu'udî yan jî etehiyatû radû piyan meriv secdeyê radibî yan jî etehiyatû wisa xwe bide ser destê xwe rabî wisa destê xwe quwet ji xwe re ew sunnet e. Em ez me ezem de wisa nîne. Em wisa bi lingê xwe ve rabî bê quweta destê sunnet wisa ye. Ê me sunnet e meriv xwe berde ser destê xwe wisa rabî. Wen ye'temide fî qiyamihî mine sucûdî wextê ku secdê radibî wel qu'ûdî ji ettehiyatî radibî ela yedeyî ser destê xwe. We tetwîlu qiraetil ûlâ ale saniyete bi sunnete dirêj bike rikeata ewil serê dudowan. Ji xwe Fatiha dixwîne her duyan de jî zemm û sûre rikeata ewil de dirêjtir bike ji rikeata dudowan. Mesela kîjan sûre dixwend bila sûre pişî wî jê kurttir bî sunnet wisa kî ye. Rik'ata ewil da bijin Elem tera keyfe xwend ê duwan li îlafî Qureyşên bixwînê. Rik'ata ewil da ji xwe tertîba wî sunet e tê bêjê. Rik'ata ewil da Eraîte xwend ê duwan Înne Ateyna bêjê. Him jê kurttir e him piştî wî re ye. Ew jî sunet e ku meriv di xwendina xwe de jî tertîb bixwînê. Û rik'ata ewil dirêjtirê rik'ata duwan bî. We zikru ba'da him sunet e zikrê piştê li mêjê jî. Tedî em zikir dikin, em dibên çi? Dibên Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah azîm. Allahümme entes selam ve minkes selam tebarekte Rabbena ve tealeyt. Ew zikirê ku heye. Heta îca pişê mexreb û û esrê û sibê ew jî heye. Deh car La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyî ve yumît biyedîl xeyr ve ala kulli şeyin qedîr. Pişê mija sibê, pişê mija esrê, pişê mija mexreb ev jî hene. Pişê miya sibê û mexreb ayeten Allahümme ecirni minen nar heye heft car. Em wan dibînin. Eva ters bi sunet e. Zikra piştî wî re. Paşê ca ayetê kursî, ya Fatihe, paşê ayetê kursî. Paşê ku em ji ber bin Şehîdallahu, paşê Qul Allahu Ehad, paşê Qul Eûzü Birabbil Felaq, paşê Qul Eûzü Birabbin Nas. Eva tev di hedîsan de diborê. Paşê ca 33 car Subhanallah, 33 car Elhamdülillah, 33 car Allahu Ekber em jî bêjin. Ev zikrê ku em meşhûr em camiyên me tê kirin tev sunet e. Demekî we zikru ba'da zikra piştê li me jî ew ji sunetan e. Tiştemayîn jî heye. We en yenteqîle li neflî neqil bibî ji bona sunetê xwe re min mewdî ferdî li ku ferz kiribe bila sunet jî başqe bike. Mesela ha ferz kir ku selam da tesbîhê xwe kir bila biçî wê de biçî sunetê xwe bike. Çira? Bila ew mekan tevî re şahadî de roja qiyamet de. Ew li wê jî limêj kiriye, li wê jî limêj kiriye. Me sunet e, Xwedê selam da tesbîha xwe cî xwe de ji xwe bike. Neqilbûn tune ye. Em piştê ku tesbîha xwe xilas kir, rabî cî xwe de îşê paş sunetê xwe wisa bike. Ve efdelu le beytî, efdel ew pişî mala xwe sunetê xwe bike. Limêja xwe li camî kir, tesbîhê xwe kir, sunetê besa piştê mîna nîvro heye. Aha sunet piştê limêjê herin, bê li mala xwe bike. Sunetê piştê mexreb heye, sunetê piştê eyşa heye, sunet bê li mala xwe bike. Ve îza salla weraehum nîsaun, belkî cemaete wisa ye ku li jin jî pê wan mêşkirin. Safê mêran e, pay safa jinan e. Gerçi anha camî me de ku ciyê jin dikin jî egleb tecîl de ciyê wan çêdikin. Ema ku jin hebin ew jî sunet e bila mêr xwe telê hev nekin heta jin derkevin paşê paşê ew ca bifetlin ra bi sunetê xwe bikin. Ew jî dibêjê. Û en yenserife fî cihetî hacetî yê jî ku ji camî derket ka îhtiyacîya wî li ku tê wa biçî. Mesela derket derva îhtiyacî wî rast ye rast, çepê ye çep li pê îhtiyacîya xwe biçî. Ve îlla eger ku îhtiyacîya wî tune bi ciya berî tune bî fe yemînîhî bi alî alî rastê. Demek ku camî derket eger ciyek rê îşî wî hebî tê wa biçî. Ku îşî wî tune bî bila rastê wa biçî. Rêya rastê yê çep e bila rê rastê wa biçî. Ve tenqidil qudwetu bi selamil îmamî. Piştî îmam selam da êdî îqtida wî xilas dibî. Mesela îmam selam da me'mûm kir xwe dirêj kerê piştî wî. La jê qeta. Heta ku jê neqeta bî gele tabe îmam. Îmam çî rukûyê çî secdeyê radibî gele tabe bî. Jê xwe neqetînê. Piştî ku selam da êdî îqtida wî xilas dibî. Mesela dikarî jê piştî wî duayê xwe dirêj bike û Ettehiyatû temam nebîye temam bike û û dirêj dirêj dikarê bike. Êdî îqtida wî jî îmamê qeta ye lewra. Şa felil me'mûmî, heye ji me'mûmî re en yeştexîle bi duan dikerî meşgûl duan bî. Îmam selam da, rişxwe duayê xwe dirêj bike, bi Xwedayê xwe fîzar bike, dua bike. Bi duan ve nehwî, summe yusellim selam de. Wele ixtesareke kurt kir, îmam û îmam ale teslîmete, selam bi tenê da. Me got du selam sunet e. Her ji bî Esselamu aleykum ve rehmetullah. Yê rast yê çep. Îmam hebe da got Esselamu aleykum, hebe da hebe neda û rehmetullah jî negot. Yan got hebe da got Esselamu aleykum ve rehmetullah rast got çepê negot. Em jê qeta ne. Em çi dikin? Selleme sintinê em du hebê xwe bidin. Îmam nedaye jî selam da em jê qetan em du heb selamê xwe bidin inşallah. Ruknê nimêjê ev ev bû. Me hejmar 13 rukn bû bi tertîbê ve. Ne 12 rukn esas bi selam xilas bî, rukna 13 jî tertîb e. Yanê sira wî ger meriv xira neke. Ewil niyet e, paş tekbîra tehrûmê ye, paşê fatihe ye, paşê rukû ye bû ta dewam dike. Îca şurûtû selatî behsa şertê limêjê bêje îca. Rukn xilas, rukn ev ê di nava limêjê de ne. Îca şertê wî. Şert ew e ku li wî bê wan nabî, mîna destmêjê, mîna li qibleyê hemû şert in evan in. Li me ferqa rukn û şertê ev e. Ruknê tiştan ew e ku di navê de ye, mînanê rukû, secde û tê de nin. Ew rukn e. Şert ew ku tê de nîne, mîna ku bi destmêj çû, mîna ku berê xwe dide qible, mîna ku cilê xwe li xwe dike, xwe tazî nahêlê, ewretê xwe kapat dike, ev şert in. Şurûtû selatî xemsetun, şertê limêjê pênc in. Me'rîfetul wextî, yê wan pênc in ew e, ha ku wextê nas bike. Mîna berê a nerehet bûye, saet heye, teqwîm heye, wextê xwe nas dike. Berê zor bû. Ha tav hebûye tu saet dizanî, cara bi ewr bû. Ka bû nîvro nebû nîvro, wisa çênabî. Gere yeqîn biza ku bûye nîvro, başê wextê xwe re nas bike. Şubhe çênabî. Wel îstiqbalê yekê berê xwe bide qible. Yê şertê du neve. Şertê ewle ku wextê bizan bê. Şertê berê xwe bide qible. Eynê qibleyê tesbît bike. Anha gerçi van aletan têne tesbîtkirin axir çi bî jî bi çand tesbît. Eger ku mesela Mekkeyê Mukerreme bî gere eynî Kebe jî ra bixwîyê yan camî bixwîyê bibîne û nêzîkê Kebeyê bî. Eynî bibînê. Û eger dûr bî jî ka bi hinek elametan, bi hinek delîlan îctihad bike, qibla xwe nas bike û wisa li mêj bike. Yê jî weseslu ewretî. Ewretê wî geleke girtî bî. Ewretî wî yanî wicûda wî ka ewret çi ye? Ê mêran çi ye ê jinan çi ye? Ê mêran li ber çok û navkî ewret e, gere girtî bî. Cîman vekirî bî li mîca wî dibî belê mekrûh e, xêra wî kêm e lê dibî. Ê jinan temamî wicûda wan ewret e ji xeyrî rûyê wan û destê wan tenê vekirî bî dibî. Demekê ewretî wî girtî bî. Ewretê mêran li ber çok û navkî ye ê ku wacib e girtina wî. Ewretê jinan jî ji xeyrê destê û Rûyê êma tev ewret e, ningê wî jî gelek girtî bî, û jî tev girtî bî, heta porek pora wî mûye jî dahî nexwî gelek girtî bî. Şa dibêjî bû ewret û ewretê mêran ma beyne surretî we rukbetî nevera çok û navkê ye. Wel hur ê huran ma siwel wecî wel kefeyn ji xeyrî destê û û rûyê. Rûyê her destî ew tenê eva heta ha vekirî bî çe nabî û rûyê wî vekirî bî çe nabî. Hema dev gelek tev girtî bî. Ve şert û şertê ev ku setra ewretê dike, ka çankî setr bike, ma menae idrake lewn beşeretî, mene bike derka rengê çermî, ha gelek cilewsa bî ku rengê çermî nexwiyê. Me çermî na çilaçikê ye, tenik e, qulûqulû e, çermî tê de dixwiyê ew çênabî ha. Gelek çewsa bî ku rengê çermê nexwiyê. Yani çi bî wisa siq bî doxuma wî mesela mîna vî îştikê na bîna rengê çermî naxuyê. Ema sis bî û qul te arê de hebî çer rengê çermî bixwî çênabî. Welew tînun we maun kedirun eger çi bila çamûr bî. Ha berê car hebû me cil tune bû tey berê zaf tengastî kişandine. Cil tune bû. Çi dikirina? Çamûr xwe dana, ezayê xwe çamûrê de xwe dikirina. Yan ava şîlo, çûna nava ava şîlo rûtiniş de wisa li mêja xwe dikirina. Anku ava şîlo ewretê wan nexuyê. Demek ki îllah gelek rengê ewretê wan nexuyê. Eger ku cil tune bî jî bi çamûrê jî mabî yan tu bi ava şîlo. Şewel eseh qewlê eseh wucûbut teteyyunî gelek çamûr dixwe bide ela faqidis sewb. Ew mehra ku cilî wî tune bî mecbûr çamûr dixwe bide. Ku çamûr hebî mesela wextê çamûr peyda nabe ana çeran da axir wedê cilt peyda nake çamûr dixwe bide ku rengê çermî nexuyê. Ve yecib wacib e setru e'lahu ve cewanibihî cila li xwe bike ku jorê xwe qapat ke û terişê xwe qapat ke bila ji binî ve xwe niviske ewretî bixwe jî zirar nake. Yani mesela cila mina fistanekî me mêr bî jî parçûkî li xwe kir. Mesela. Jora wî de qapat kir, dora wî de jî nexuya, ema ji binî ve ku lê binêre ewretî wî bixuyê, ji çokî wî evlastir bixuyê ew zirar nake. Demek lazim e ku jorî û tenişa wî de gerek qapatkirî bî. Li esfer û binî de zirar nake. Felew ru'yet ewretu, ege ewreta wî xuya, min ceybî cêba wî de, min cêba wî tîşe, sawa de ku çû rukû secde vebû, tê de ewretî xuya, qalçe wî tê de xuya wiha. An fîr got ru'ê da, çi rukû'ê ve xeyrî xeyrî wî da, lem yekfî kifayet nake. Ya dedî mesela kilas lê ye çi rukû'ê, an van dera tîşe, so fire bû bin destê navka wî tê de xuya, an ya di cêba wî de ewretî û ranî wî xuya, ew li mijew lê nîne. Fel yezurrehu bila wî bijdînê, ew yeşudde wesê orta xwe yan bila ka bidirû çe bike yan jî orta xwe bijdînê takî çe lê girê ku heta venebî nexuya ewretî wî. Welehu setru be'da biyedî, tika setra henek bîye bi destê xwe. Mesela mêjê ciyek ranî wî pantolî tîş bîye, dest xwe dayînê ser, aha wî qafat bike dibî. Yê tekî nexuyê, ciyê hindik e, destê xwe danî ser wî ciyê mesela tenişta wî da, ser destê çokî wî da, bi ser navka wî da, ciyê wisa tîş bû, ewretî xuya, tika dest xwe danî ser qafat bike. Fe în wecede kafî seweteyî, eger ku çi te cilî tune berê tune bû, cilî tune bû, sirf têra pîşî û paşke wî dike. Mîna ne kîlotê wisa piçûk hebû. Sirf pîşî û paşê qapat dike, êma cihê qapat nake. Teeyene lehuma gere wî xwe bike, pîşî û paşê qewî ke. Cil tune bû, sirf çiçekî wisa piçûk e. Mesela mîna mînanê wan kîlotê ha piçûk mînanê wan e. Ya mîna atqîkî ye ku li pîşiya paşiya girê de tenê dike muhafize bike, bila wî girê bide pîşî û paşiya xwe muhafize bike îmam vekirî bî. Ew ehedehuma têra alîkî bi tenê hebe feqû bila li pîşiya xwe qebûl bike bila paşiya wî vekirî bî. Weqîle di qilekî de dubira xwe, weqîle yê tiqî li me sê qewl heye. Cilekî ya zehf çûk e, anî têra alîkî dike, ez sew pişê xwe qapa dike, qewle du pilo paşî, qewle du kêva xwe ye, axir têra alîkî dike. Îman têrê tazî wisa. Demekê şertê li mêjê pênc in. Yê ku wext bizan bê, çana texûm henin, saet heye wextê xwe dizanê. Ji dil bizan bê ku kesim bû baş e. Ê duwan gere berî berî xwe bide qible. Ka berdane qible jî îro ew jî rehet in. Alet henin, pisûle henin, qiblename henin. Berî xwe bide qible. Ya hene elametan mesela min ji tavê dizanê, ji kokê daran, ji derbasbûna avan, çeman xwe berî wî da bi kova çîz bizan bê qible îla. Ê siyan ewretê wî girtî bî. Ewretê mêran navbera çok û navkê ye, ê jinan temamê ezayê ye ji xeyrî rûyê destê. Yeka wan jî taharetul hedesî, gele tahir bî ji bê destmêjiyê. Hedes ha hedesa piçûk bê destmêjî ye, ha hedesa mezin ku bi cinabetî ye. Demek gel hedes ya tune bê destmî pê re tune bî. Gel hem destmêj bî û bi cinabet nebî ya mesela vê ku adet dîtine jinan temîz bîye gerek xwe bişû. Heta neşû ew tahir nîne. Wisa bî gele tahir bî, usta xwe jî kiribî û bi destmêj bî paşê dikar nimêj bike. Fe în sebeqehu, eger ser li mijê destmê wî şikest. Carê însan e, ser li mijê bokî berke destmê wî şikest, betal betal dibî. Ger çi destmê xwe taze ke, bê serî ve mijê xwe bike. Heta nimêj kir û rikeata ewil, du, du, sisê û çaran da, ettehiyatû da, zor pê ket, bokî berket, ew li mij tevşû betal. Taze çi destmê şûtê, ji serî ve taze mijê xwe dike. Ve fil qedîm yenbenî, yebnî, qewlê qedîm bi bina dike. Mesela li ku destmê wişke, destmê çawa dike ji wê ve tewam dike. Ev zeîf e ew qewl. Lê es seh ew e, demek ki ser li mêjê gelek serî heta başî bi destmêj bî. Eger destmêja wî bişkê jî, di çî destmêja xwe taze dike ji serî ve wî mêja xwe dike. Ew tev ço zêde ye. Bi destmêjê wisa kî bi tenê nîne. Ve yecriyanê fî kullî munaqîdin. Kullê tiştê ku destmêjê li mêjê xirab dike ew. Yanî ha bi destmêja wî şikest, ha tişta başka çêbû. Çi bû? Hewretî vebû. Mesela cila xwe pêçe, bayî li lê da, ew cila wî bir dûn kir, dûr kir, ew jî mecbûr e bişê ew cilê bînê serî wer mêja xwe bike. Kullî munaqîdin arada bila teqsîrin. Bê teqsîra do çêbûye. Ve teezzere def'u fil hal û nika def jî bike. Çi ew sate serî. Mesela em bêjin ya bayî lê da sicada wî bir û erd qirêj e. Qirêj e. Heta bi çî bînê a dûr ketiye. Yan lê da cila ku xwe pêçe cilê vekir ma tazî heta çû cilê anî xwe pêça zeman kete ortê ew dîsa qewlê es sehe we ku serî van mija xwe dike. Qîrekî dibê bina dike. Çima yekê ji we tewam dike. Fe în emkene, eger îmkan dibî ewî tiştê defe bike. Mesela, bayê lê da cilê vekir ew jî hema qapat kir, nehişt tam vebî. Bakî lê da cilê xwe pêçandiye parî vebû, hema destê xwe lê da û qapat kir û çexse şûna wî aha uzran nake ji xwe. Bi en keşefetû rîhun bayê vekir, fe setere fil pê ra sisir kir, lem tebtul betal nabî. Çeman jî heye. Mesela em bêjin ew meseh xwestin linga payîzan. Meseh. Meseha lingî wî geleke 24 saet bî. Nava li mijê de bû û mudeyî xilas bû. Lewra ew xeta wî heye geleke pîşî de meseha xwe taze bikira. Pîşte me gotibû meseh ev merfak di mala xwe de roj û şevek ê lingî xwe naşû. Ev ê ku di seferê de sê roj û sê şev meseh dike. Ha, êca li ser limêjê ye û mesha wî xilas bû, bi dewî temam bû, di 24 saetî temam bû, an ew betal dibî, ew jî gerek taze biçî, tesmîma xwe taze bike û limêja xwe serî ve bike. Ji dibêje we în qesere teqsîratî kir, bien fereget mudetû xufin, vala bi mudeyê xufî fîha di nava limêjê de. Sûcî wî bû. Çima serî va yan zû limêj nekiribû yan jî lingê xwe neşûştibû. Madem mudeyê xufî xilas bî, mudeyê mesha wî ku 24 saete xilas bî nava limêj de, bila tedbîra xwe bidîta xeta wî hetira da. Ew betal het. Betal dibî. Demekî şertê limêjê me gotibû. Yek ew e wext bizan bê. Yek ew e ku berî li qible bî. Wa duduwan. Ê siyan ew e ku ewretî qapalî bî. Ê çaran ew e ku tahir bî ji qirêjayiyê Ji bêdestmêjiyê ê piçûk û mezin, ha bêdestmêjî tahir bî, ha jinabetiyê. Ê pêncan, ve taharetû necesî, îca necisayî ji tahir bî mekê. Me him bidestmêj bî, him jinabetî ğusl ser tune bî, him jî necisayî tune bî. Bi ku wî va? Bi cilî wî va, bi canî wî va, bi sicada wî va, cî ku ser nimêj dike, ger necis nebî. Çi pênc bû? Pênc heb xilas. Şertê ruknê nimêjê 13 bûn, şertê wî jî pênc in. Gele wext bizan bê, geleke berî li qible bî, gele ewretî û qapalî bî, geleke ji bêdestmêjî û û yanê xwe bêdestmêjiya piçûkî ser tune bî ku bêdestmêjiya ê mezin ser tune bî û yê jî gele neçsayî tune bî. Fi sewbî wel bedenî wel mekanî ango hêjmar di cilî wî de jî neçsayî tune bî. Bedena wî de jî tune bî, ew mekanê ew sicada û cî ku ser mêşkê ke neçsayî tune bî. Eva şertên mêjê ev pênc heb in. Welew iştebehe tahirun ve necisün eger müştebih bû tahir û necisek. Mesela em bêjin cilek tahir e yê necis e. Cila tahir xwe bike li mêşke li wî lê ye ê necis lê nîne. Û bîra wî ne kîjan tahir e. Disa cile ne tahir bûye dikeve ku bîra wî nayê. Du heb pantorî wî hene. Du heb pêcema wî hene. Yê tahir e yê necis e. Û başka çetin li xwe bike. Muştebih bû. Îctihad e îctihad bike. Bêje barket bîra min de eva tahir bû. Tabi de bîra xwe hene delîlan ji xwe bîne îctihad bike. Heba tahir xwe bike bû bîra xwe bike. Welew necise ba'du sewbin eger necis bû ba'dekî cilî wî. Mesela min cilî wî hinek necis bû. Ew bedenen ya bedena wî dizan necis bûye. Canî wî dizan necis bûye ew destê wî hene necis bûye. Ka li vir e li vir e nizanê. Yan cilî wî necis e li van deran ka li ku necis e nizanê. Bîra wî nayê. We cuhîle wecebe xez bike tev şoşa. Demek ki ciyekî wî necis bû û bîra wî nehat xwe ji bîr kir kîjan cî necis e. Eger tu milî wî dabî yan ezayî mayîn da. Diza ciyê necis e ka pisingî wî ye, pişta wî ye, lingî wî ye niza. Diza ciyê necis bûye bîra wî nayê li ku e gere tev şo. Yan cilekî wî heye diza necis bûye lê nizanî ka li ku wî necis bûye, milî wî necis bûye, ka pêşa wî necis bûye, pişta wî necis bûye gere tev şo. Felew zenne terefen zen ihtimalek heye belkî filan teref necis bûye lem yekfî kifayet nake rastû. Bi zannî jî nabî gelê yeqîn bizan bê madem ku ciyek çûş newir hetê re bişû. Demek ki wextê ku ciyek necis bû û ji bîr kir kîjan ciye ge tev here bişû. Bi zannê zan yani ihtimalê ihtimal heye belkî vî milî wî bî zanne ku pêşa wî bî bi zannê kifayet nake. Çe mayîn heye ca. Dibêje mesela milî wî necis bû. Çav milî wî em bêjin nîw necis bû. Heta vira necis e. Wedê evî şûşt gere parî diyê tahir jî bide ber. Sona bî ava necise pêş va tişî. Çi zehf muhim e. Sobî milî wî necis bûye tev vira bişû. Yan jî wedê nîvê necis şûşt bila hinekî aliyê tahir jî bide ber. Çima wedê şû ava necis pê va lara çextê çî wî dibêjê. Welew ğesele nisfe necisin. Nîvî necisayî şûşt. Milî necise nîvî şûşt. Süme baqî paş nîvî mayîn şûşt. Ha, care nîvî ca nîvî şûşt. Fela sa'ennehu în ğesele me baqî mücawiri we şû ey mayîn pêra şûşt. We devî şûşt, nîvî şû paş nîvî mayîn şûşt. Ew av çû wê da. Nîvî dudan jî ku şûşt, gele hene jevê ew bide ber. Eger ku nede ber, ha, dewrê tev tahir dibî, tev tahir kul. We illa fexeyr muntasir. Wisa nebî, tev tahir nabî. Aliya tahir bû. Aliya tahir bû, orta wî tahir nebû. A necis. Demek çi necis bû? Ha necis bû. Carê alîkî şûşt. Wextê ku nîvî şûşt, nîvî mancî ku şûşt ew parî jî dabe tev tahir dibî. Wextê ku nedaber tev tahir ew tanga çizgiya ortê dibî netahir. Û keçi kesê evî zemanê nake ku şû tev dişû. Wextê ku netahir bê pev ra dişû. Ema ferezen ku habî hukmê wî ev e. Wela tesihu, sehîh nîne, selatu mulaqî ba'du lîbasî necaseten, wisa bî. Mesela li mêj dike, parçû wî dirêj e, serê parçû çûye nava cihê necis. Sicada wî ketiye xwarê. Zaf çêr bî, ema zaf meriv dike. Ew çû secdeyê, cilî wî mez dirêj e, ku çû secdeyê pêşa çakêtê wî, pêşa pan çak parçû wî ketiye nava cihê necis. Eger wisa bû, sehîh nîne. Selatu li mêja mulaqî gurasê ba'du lîbasî necaseten. Ve in lem yeter bi hereketihi Vedî ku radbî çî qe neçû wisa dirêj e parçûyî ku radbî piyan jî qe hereket neke dîsa jî çênabe. Madem kî parçû li xwe kiriye, cilî wî ebakî li xwe kiriye, cile dirêj xwe kiriye û pêşe wî tînava necisayî de ew dibêje lî nîne. Wela em ava jî nabî. Li mêje û kesa ku qabîdin teref jên gide terefê kapekî tabi destan de serî nava necisayî de ew çênabî. Serî dest wî de yan bijin pê ve girtiye. Wisa te cara meriv radbî tew tiştekî bi cilê meriv va digirê, pişta meriv va digirê û serîkî meriv ve takiye serek moj nav necisayê de bûye, ew sal mêj nabî. Çila la serîkî ewî girtiye pê yan serîkî bi cilê va girtiye serî nava necisayê de ew sal mej ew çê nabî. Felew cealew tehte rijlihî egê ewî xiste binê ningê xwe. Mesela şerîteke serîkî binê ningê wî de serîkî nava necisayê de ew zirar nake. La rav negirtiye pê ew jê ahîrî ye. Demekî tiştê cilê xwe kiriye yan tiştek ku destê wî daye bi cilê wî ve serî nav necisayî de û li mêjlê nîne. Ema serîkî bi lingî de serî nav necisayî de zirar nake. Çi nabe. Welew zirar nake necîsun yuhazî sedrehu necisayekê tanga singî wî ye. Mesela ku çû rukûê tanga singî wî necis e zirar nake la singî wî nakeve ser. Yan çû secdeyê tanga singî wî necisayê heye ew jî zirar nake. Dal boşluğê de dibînê ew zirarê wücuda wî nake. Ama ku eger biketa ser necis dibûya. Ewî dibêjê dibê zirar nake necis û necisa ku yuhazî sedrehu muqabilê singî wî ye fir rukûê we sucudê di rukû û secdeyê de necisayek heye ema rêx bi xwe ye necis e ke tanga singî wî fenq singî wî nakeve ser ew zirar nake. Welew wesele azmehu bi necisin eger hestî xwe çend necis pê ve danî me jî hestî wî şikest Û doktoran got gerek min qet hestî bixinê. Ti nebû rabû hestiyekî necis hebû, mirarek hebû hebû, qet hestî û derxistin nabû hestî wî. Lê feqet tarî ha çiya tine lewra. Ha? Fe mezûrûne uzrî wî heye. Lewra hestiya tar peyda nebû, hestiyê mirarek anî xiste nava wî û girê dan û hevdu girt ew zilam nake. Ve îlla eger çi wisa nebî, yanî ne goşt tine yî, ema kêf kir hestiyê necis xistinê, wecebe nez'uhu gele wî hestiyê têrxin. Çima hestiyê necis jî hebû, ê tahir jî hebû, çima hestiyê necis xistine nava hestiyê wî, gele wî jî derxin. În lem yexef dararan zahiren, eger zehf zirar jî re çênebî, wextê ku bişkînin carê zirara mezin çênebî, gele wî jî derxin. Çima evê ewil mecbûrî bû. Tu tişte tune bû û rabûn hestî gelek xiste nava hestiyê wî, ji bona bêra bicebiriya û hestiya necis bû jî lakin hestiya tahir tune bû zirar nake. Ema hestiya tahir hebû jî necis xistine û zirar dike. Ve yu'fa tê efû dêran an mehellî isticmarî. Gelê bira Mislimanan anha te dî merçî tuwaletê taharetê merê xwe avê dişû. Avê temîz dibî. Feqet av nebî bi keviran e. Me jî gotibû. Ema berê de zaf av tune bû bi keviran xwe temîz dikirina. Ê bi kevirî tam temîz nabî. Îlle esere hindik dibînê qirêjayekî. Bi ez canê meriv va ew necse hindik dibînê dibê efû heye ji wî. Ku bi kevirê xwe temîz kir, eserekî hindik wisa rengê qirêjayî bi canê meriv va bi qalçeyê meriv va bînî zirar nake ew. Lê wele hemele mustecmîren gele egê ku bi xwe xwe bi avê şûştiye lê yekî da pişta xwe ewî bi kevirê xwe temîz kiriye ew betal dibî. Na demek em bi xwe xwe bi avê bişûn jixwe temîz e. Bi kevirê xwe bişûn ew necse û zirar nake. Lakin me xwe bi avê şûşt li wê yek hey xwe bi kevirê temîz kiriye. Meriv da pişta xwe li mêj kir yan ser li mêjê wisa giranî kete ser meriv ew betal dibî li mêja meriv. Dar her kes êwî jê re efû heye êwî jê re heye lê ji me re tune me xwe şûştiye wî bi kevirê xwe temîz kiriye. Me giranî ji wî hebî. Eva jî xilas. Wetîn û şarey îca çamûra rê. Te dî welatê me de havînan tirê de merçî geçê anha tev bûne parke û bûne asfalt û bêton rehet bûne. Lê dîsa îlla tu meriv çî malan de çî malê cînar de îlla çamûr heye. Çamûra rê el muteyeqî necaset û çiqa bizan kesin necis e jî. Îra tê de sergî mergîn heye û necsa heye û heywanê û qirêjayê heye jî kes sidsa yu'fe anhu tê efû dê re efû ji wî heye emma yete'ezelu î'tirazu minhu galîben ha ku meriv bike î'tiraza xwe jê bike. Zor e î'tirazê me nika î'tiraz jê bike. Demekî çamura wisa ye tu tikî nakî nika muhafiza xwe ji wî çiqa hîdî çî tisa pekê de efû ji wî heye. Ema çamur hindik e, tu direvî, eceletê de diçî pekê te efû jî tune. Lakin çamur wisa ye ku tu nikarî muhafiza xwe jê bikî. Çima li am e, her cî çamur e û her cî necis bûye. Ha, efû heye feqet ew jî ger meriv sabizan bê. Hîdî çûbî, îhtiyat kiribî, ha çil meriv heye efû jî heye. Mesela heta nîzîkê gorê meriv çamur li ketibî efû heye. Lê wisa di ecele çû li çokê te ketiye ev rastir ketiye ev te xeta kiriye ev ji te xetayê te efû jî tune ye. Demekî ew çamura ku necis e û muhafiza jê zor e bi qederê mecbûriyê ew çamur li meriv kevê jî efû jî heye. Ev jî fireyeke dînî îslamê de gerçî anha û zehf nemaye ji xwe. Şew yextelîfu bil weqtî we mewdî'î degîşt bî bi wextê. Mesela çamura havînê û biharan yên ne. Biharan çamur zaf e lê havînê tune. Ha hindike çê bî efû jî tune ama biharan ku zaf e efû jî heye. Ve an qelîl hepsi efû heye an qelîlî demil beragîsî ji hindikê xwîna Kêçan. Mesela kêç spî wextê hebûn, ev mêş hebûn mesela xwîna wan îca bi cilê me re ku tu mirê yaxud te dest me dikeve xwîn jê tê bi cilê me re va bi canê me re va hindik bi efû jû jî heye. We wenî min zibabî ê mêşan wenîma wî ew qirêjaya wî efû jû jî heye. Wela seh la yefem kesîr ku zaf efû jî tune ye. Eger zehf zêde bû, mesela xwîna wan zêde bû yan ew mêş zêde ne qirêjayî kirin, pîsayî kirin ki ser cilê meriv, efû ji wî tune ye. Wela efû tune, qelîl in, wedê hindik bî lê inteşere bi erqin, xudan da bela bû. Tişte hindik e, ew qirêjaya wan, xudan da bela bû li canê meriv a, aha ew jî efû jê tune ye. Paşê dibê qultu el eseh indel muheqqîn efû, efû heye mutleqa. Demekê ji pîsaya ji Ji xwîna kêçan, ji qirêjaya mêşan mutleq efû jê heye. Hindik bî zehf bî li ardê çewsa muhafiza jê zor e efû ji wî heye. We demul beseratî îca te dî anha canê meriv da pizik çêdibin. Îca xwîn jê tê, avxwîn jê tê, wisa nêm jê tê aha ka çankî ye hemza belê ew jî efû heye. Xwîna beseratan ew jî kel berawî ne kêçan e. Çan ê kêçan xwîna efû jê heye ji wan pizikê canê meriv da ku xwîn jê hat cilê meriv ket canê me ket efû ji wî jî heye. We qîle în esero fela qîle gotiye eger bi xwe givaştibî ewî pizikê xwîn jê hatibî efû tune. Qîle gotiye lê ez tev ez ran nakim. Ewa pizikê ku canê meriv dihinin. We dema mîr ya kunêr dibên pizikê mezin car heçê dibî dam xwîn jê tê. Wel qurûh û birîn. We mewdul festî xwîn ji xwe berdaye cihê devê cozanê xwîn dam jê tê. Qîle kel beseratî. Qîle ku dênan beseratan ew jî. Mîna pizikan efû jê heye. Lê wel eseh înkare misû yedûm û car dewam dike. Na te dê we diye caran hinek pizik hene wija însan de wisa pizikê mezin çêdibin. Dewamlî hey nêm digirê, av xwîn jê tê, xwîn jê tê, wisa bi xwe bi xwe rojê çend car dest me lê nakevî bi xwe jê tê, wisa mezin e. Ha kunêrê xerase çêdibin. Ha eger dewam bî mîna îstihade ye. Gere çi bike? Car car pîna wî taze bike û her li mêj care bişû û rabî mîja xwe bike. La dewam jê tê, rabî li mêj jî jê tê. Mecbûr e mîja xwe bike. Ew çax hew kab rabû li mêjê, bila bişû, pînekî danî ser rabî mîja xwe bike. Tu wê esna de çi jê bî zirar nake. Ve îlla eger dewam nebî, zaf jê tê lê cana tê canan seyînê, fekedemil ecnebî mîna xwîna xerîb e fel efû jê tune ye. Mîna xwîna xerîb e ew çax. Demekê ew xwîna pizikê mezin ê birînan yan xwîn ji xwe berde ji devê wî de xwîn tê, eger ku dewam nebî ew ne ecnebî ye. Dîqat bike ku li canê bikevî efû ji wî tune ye. Paş wî ku efû jî heye. Qultu ela sebên ker ne beseratan e, ew ne pizikan e. Wedê bi xwe nekvaştibî xwîn efû jî heye. Wel ez el efû efû an qelîlî demil ecnebî. Xwîna ecnebî jî, xwîna başqe peygamber, heywana şercê kir, xwîn peygamber hindik bî efû jî heye ew jî. Wel qeyhû nêm, wel sedû ev xwîn ket dem ew ne xwînê ye. Hindik bî efû jî heye. Hindik dibê mînanê qederê dirhemekî bî. Efû jî heye. Ku ji zehftir bî efû jî tune ye. Ve keza mal qurû ema birînan jî. Wel muteneffîtu muteneffit îca. Bi ew destê me av digirê. Wisa belboq dide av digirê ka ew jî efû jê efû jê tune ye. Elezî lehu rîhun ku bên jê re heye, ev efû jî heye. Ve keza bila rîhin, ne ew jî necis e. Xwe elezî lehu rîhun ve keza bila rîh belê. Dime ew ava ku bên jê re tune be efû jê heye. Ha ve keza bila rîhin bên jî tune be jî ew necis e her du jî. Ha bên jê re hebe bin tune be. Qultu elme tahire û tahire. Demek ki Demek ki dest me av girt, me xebitî, ew ava ha bên jê bê han jê bên jê ne, efû ji wî heye, Allahu alem. Welew sala bi necsin, eger li mêj kir, çi necsa pê we hebû, paşê pê heza ku necsa pê we heye, lem ye'lemû nezaniye weceb el qedo, qezo wî heye. Demek ki li mêj kir, paşê pê heza ku xwîne bi canê we heye, necsayekî bi cilî we heye, gelek qezo xwe bike. Em hate ser feslê û her halde niha êdî wextê reklaman e jî. Îca Xwedê hez ke piştî reklaman sualê we bê em ê cewaba sualan bidin. Ringê xwe bidinê em cewaba rin bidin hûn jî tetbîq bikin înşellah fayde bînin em jî xêra qazanc bikin hûn jî Xwedê berê me bide rêya heq înşellah me ji rêya heq şaş neke. Bi xatirê we niha. Disa huzûra we danin. Disa hinek sualê we hatinin em Xwedê eske cewaba wan bidin înşellah. Yekî gotiye gotiye selam serabî ser we bijî. Aleyküm esselam Xwedê ji we razî be înşellah. Hinek weledê min ê uvey herhalde weledê wî nîn nika weledê malî wî nin. Min wan nêriye wan xweyî kiriye telbê wan kiriye. Bi min re xeber nadin. Cezayê wî çi ye? Ew wela ku te qencî kiribî. Ji xwe carekî weledê merivê uvey lazim e bona qencî bike. Te jî qencî kiriye wan xweyî kiriye. Feqet ew wana jî gelek nanê yani çand bavê xwe re dike gelek bi şeklî bi te re bi hurmet bin, gelek bi edeb bin. Wedî bi te re xeber ne gunekî zehf mezin e, gunekî kebar e. Feqet se baş ew e tu rind bana derbas bikî qine tu şirîkî xêra wan jî guneyê te jî digihêjî wan ew şax. Wedê ku yek wisa meriv xeber nede heqê meriv ser hebî, meriv sa mijûl bibî ew ji meriv xêrek mezin qazanc dike. Yekî pirs kiriye gotiye, Wedê ku meriv tuwalet derdikevê, 40 gav gerek e bavêjê paş dest min bişû. Çi wisa tune. Çi wisa tune. Niha di tuwaletê de, taharetê de sunete meriv kixtêya nav xwe bînê ji bo ku çi hebî bê xarê. Ya te di nava tuwalete bi sê gav bavêjê ji bona ew eger di nava roviyê meriv de barîkî av mabî bê xarê. Ema piştê ku tuwalet derket 40 gav bavêjê dest min bişû çi wisa tune ye. Ew çêrok in. Ew çi wisa tune ye. Mere ma çand derke gavek bî ma li ku de mistoga me hebû dest min xwe çû. Yekî gotiye Xwedê razî bî ji te, ji te jî razî bî. Gotiye bapîrê de Şeladîn xelîfê wî kî ne? Şeladîn kalkê me Qedesullah Esrûn Elî xelîfê wî tune nin. Ê ku li bavê emel dikirina zaf hebûne. Feqet tev jî hatine heta sona Emela xwe ka çiqa xebitîne, a bapîrê me nişkeve wefat kiriye. Hema bê nexweşî wefat kiriye, êdî îzna kesî bi xwe nede, îzna xelîfetî tune. Yekî gotiye piştê guslê tekrar destmêj lazim e yan lazim nîne. Eva pişta jî borî bû. Dest gusul destmêja mezin e, destmêja mayîn destmêja piçûk e. Ê me piçûk dikeve binê destmêja mezin. Yanî meriv gusla xwe kiribî ji xwe destmêjî tê cî. Ancak ku meriv hay ji xwe hebî destê meriv li azayê meriv neketibî, destê meriv zekerê meriv yan dubira meriv neketibî ku şertê destmêja meriv neşikestibî çi nabî. Demek ki meriv destmêja mezin gusla xwe kir ji xwe destmêja meriv cî de ku şertê ku tişte sebebê destmêjşikestinê çênebibî. Ku şertê zirar nake. Yanî çand zirar nake te gusla xwe kir destmêja te dibinî de. Yekî gotiye ez öğretmen im. Zariyê nehdeh salî qîz öğrencî min henin. Canan destê min pora wan dikevê. Destmêj çikê naşkê. Destmêj ji porê naşkê. Ji porê, ji neynûkê, ji diranê. Me van pişta gotibû. Wa destê me li pora wan jî bikevê. Yan destê me li neynûkê wan bikevê yan diranê wan zirar nake. Tabi zarok ku bûne heft heşt salî wê de destmêja meriv destmêr li canê wan bikeve tişkê mezhebê me Şafîî de li çermê wan bikeve tişkê ne ku li porê ye. Yekî gotiye em destmêj şûn em zaf dîqata çi bikin? Em zaf dîqata wî qasê bikin ka gelo temamê ezayê me şil bû nebû. Carê mer av pê lê dike jî feqet cihê de ziwa dibînê. Tabî mer destê xwe lê de, miz de, rind be û bînê ji bona ku şubhe nemînê ezayê meriv tev şil bibî. En muhim ev e. Ema di ew şax de meriv çiqas şiyar bibî, meriv biza destmêj şûm, çim li mêj dikim, qelbê wisa qelbê meriv de biborê. Heta pîşta borî bû ku sunet e meriv kelîma şehadet bêje dê destmêjê xwe dişû. Ew sunet in. Lakin ê muhim ew e ku meriv hay jê hebî ziwa nemînê di ezayê meriv de. Yan neynûkê meriv mesela ku hebî belkî av nakevê binî diqat bike av kevê binî. Yan belkî neynûkê meriv dirêj bê qirjayî ketiye binî ji ew şav meriv gelek île qirjayî derxistibî ew muhim in evê xwe. Yan canê meriv da mesela bê terk hebî terk hebî meriv gelek wisa bimizde ku av kevê nava wî terkê jî eva muhim in meriv hay ji wan gelek hebî. Yekî gotiye Yekî ku destmêj bişû, meriv lê selam dike lê selam nake. Ku ser destmêj jî bî, meşû destmêj meriv selam lê nake. Sunet e selam neke heta destmêja xwe xilas bike paşê meriv selam bike. Heta meriv selam bide, ew dike cewab meriv nede. Heta selam destmêja xilas bike paşê cewaba selamê bide. Destmêja ku dest û rûyê xwe dişû. Ema taharetê dabî tuwaletê bişû heram e. Selam ser jî heram e, mijûdî wî jî heram e. Dibêje tu qaranlixa zêde de ku zehf zêde tarî bî, zêde qaranlix bî, ka destmêj durist e durist nîne. Destmêj durist e çiqa tarî bî jî feqet ku şubha wî qasê ku meriv nekeve şubheyê eceba tev canê min şil bû, ezayê min şil bû nebû, sala wî zirar nake. Muhim ew e dîqat bike ku canê meriv şil bî. Çiqa tarî bî jî sixintiya wî çêneye, tune ye. Dibêje tu ara piştî destmêjê destmê xilas bû ewa zehf çêdibî şa kitêbê evî özellikle digirê ha piştî xilas bû ecaba min serê xwe mese kir ya mese nekir an kes şubheyê ew zirar nake piştî destmêj xilas bû xilas bû paşê bikeve şubheyê ne ku yeqîn ihtimale beka serê xwe şîkir nekir ew zirar nake Ama di esnayê destmêjê de bikeve şubheyê geleke şil bike. Mesela dest rûyê xwe şûş, milê xwe lingê xwe şûş de kete şubheyê bila serê xwe şike ser lingê xwe bişû. Ku xilas kiribû û destmêjê temam bibî ew şo berba nakevê. Ew ku dî serê xwe şil kişin neke zirar nake ew. Yekî gotiye ku me li mêj kir camî derdikevê. Yekê ku destmêja wî şikestiye a li camî şemsiya xwe hiştiye. Ama suala qet cî nîne. Dibêje ku mesela Meriv camî derket, destmê me re şikest. Îca şemsiya xwe ji bîr kişibû di camiyê de. Bi şemsiya xwe bînî çi zirar dike? Tişte nabî. Lewra şixa carekî bê destmê meriv dike bikî camiyê. Ancak bi cinabet nika bikeve camiyê. Yan evê ku di adeta de jina adeta nika bikeve camiyê. Bê destmê jî zirar nake. Ev derket, bê destmê ji bo cor çi camiyê. Dika biçî bi saetan biseynê. Ew ku dika îbadet bike. Ema camî zirar nake dika bikeve camiyê. Ömer Fe gotiye Mesela tiştekî ku mesela destê wî Henîfî ye em bêjin Henîfî ye. Ha destê wî li destê jinek pevî destpê wî naşike mesela Henîfiyan da. Ka îca piştî wî rabû mesela dibê yekî ew neşkestiye. Wetî ku dest dest dike dest wî naşkê. Ha ev ê qarşî eger Henîfî bî wî jî naşkê. Ku Şafî bî tişkê. Yan jî dibêjê ku dest wî li dest yekê ku meyît e, mirî ye, li mêja wî dike wî dişûn. Tu bes şûşîna destê wî lê ket, de ey meyîtê xwe dest wî naşkê. Ama ama ev ê Henîfî ku Henîfî ye wî jî naşkê. Ema meyîtê êdî li re mukelef nîne. Êdî miriye, reh jê xilas bûye, destmêja wî naşkê. Mexsûd çi dibêje em nizanin yani eger waya jî bêjî xwe henîfî ye, dest destê wî destê jinekî bikevê, ê wî naşkê, jinê ku henîfî wî jî naşkê, ku şavê wî dişkê. Yan yekê ku miriye, destê wî li meyîtê ket, ê meyîtê destmê wî naşkê, li re mukelef nîne êdî. Yekî gotiye ka ez dikeve şubheyê gelo tev dest aza min şil bû şil nebû ka destmê min hate cî nehate cî wisa sixintiya min çêdibî ez dirêj dikim destmêja xwe ha saxinca heye yan tune? Saxinca heye wala baş e ew e ku zehf dirêj nekî. Zaf dirêj nekî. Çira çiqas sêcar meriv dike ji bona şubhe rabî. Dîqat bike care rûyê xwe bikir şil nebî cara du car sen şil dibî ji sêyan zêde neemlîne. Heta kitêb sa dibêje meriv devê çem bî jî ew av zehf e jî ji sêyan zêde meriv emlî dibî israf meriv ger neemlînê. Ew weswese ye meriv ber ve weswese çiqas bikevî hey dirêj bî li meriv û meriv xêre jî qazanc nake. Belkî belkî mesûliyet meriv jî ke ji mesûliyet heram nîne gele îlla meriv wan çi muhafaza bike. Weswese ye. Şa heta kitêb sa dibêje we di mercî de dibike mesela te dî serê xwe me Fehîcan gotibû kam av serê xwe ke nekir şubha û çêdibî. Ji bo çênebî dibe di ber serê xwe şikir dest weswese qewî lê bide ku ew bîra mere bikevê ha min serê xwe şil kiriye. Ji bo ku şubhe nemînê evan jî mer sê car ku çêkir miz bide du sê car bew bînê biza ku kesin şil bîye îdî ziwan neme merê xwe nexê wan weswesan weswese rind nîne. Weswese xêra merî betal dike û hene çi ber nuqsaniyê meriv çêdike meriv gel hawij wî hebî. Yekî got Quranê de wedî behsa mesa serî dike. Qey dibêjê wedî ku behsa me serî dike qey Resulullah beyan nekiriye ku serê xwe çiqas şil dikin. Resulullah wiha kî gotiye li min binihêrin min çi kir hûn jî wisa bikin. Wedî ku Resulullah aleyhisselam dest pê şûştiye serê xwe dest xwe şil dike lê daye. Ê ku lê daye ew mesela ka bi qeder lê daye bi Şafî dibêjê hema mesih navî wî çiqas e hema şilkirine hindik kafî ye. Resulullah ku lê da aleyhisselam ewî şilkirinê beyan kiriye. Îmamê Ezam dibê madem ku zehf şil kiriye wisa beyana wî jî kiriye gele zehf bê kirin. Feqet ku îlla evqas bê çêbî çaran yekê serê mesih bibî yan hindik jî mesih bibî kafî ye tişta wisa beyan nekiriye. Lakin destmê şûştiye ew destmê ew bûye delîl ji wan re. Dibêje me li serê xwe mesih bike. Resulullah jî mesih kiriye, ji Îmam Şafî dibê, dibê ev mesha Resulullah aleyhisselam ewî beyan dike. Ne ku ew çiqa kiriye ew xwe lazim e, çi wisa tune. Ha Îmamê Ezam dibêje ew lazim e. Madê çaran yek gerek çaran yek bê mesih kirin. Ha çi ew tefsîr ew wisa ku îlla zehf bibî yan hindik bî ew nehate beyan kirin. Ew yan ew çênebîye. Yekî gotiye meriv destmêj bişû ku av nexe devê xwe pozê xwe ji bîr bike ev destmêj ew şankî ye. Av ava devê pozê sunet e. Çima pişta jî gotibû destê xwe pişta bişû û av devê xwe werde û pozê xwe werde heta xelxele bike heta pozê xwe jî wisa zêde mubalxe bike ku wextê rojî de nebî me got tev sunet in. Sunet in. Wedê qetê û newerde jî zirar nake. Ji destmêja wî re tengasî çênabî. Sunet et maye kêm wî xêrê mehrûm dibî. Yekî gotiye ku meriv mesînê av biemlînê, yek av destê meriv bike ka mehzûr heye yan tune. Mehzûr ev qas e, meriv bi xwe bike çêtirî ew qas ye ku bi yardima kesî bî. Gerçi îro mesîn ji xwe tune, îro ji xwe mistoxên av tê, feqet dibêjê meriv bi xwe bike, bê yardima hinekan, dîsa çêtirî ew qas ye bi yardima hinekan bî. Ema betal nabî, zirar nake. Zirar nake. Yani ji me re muhim ev e, gelî birayên Mislimanan, ka çi ji me re hatiye gotin, ferz û sunnetê wî. Em tev jî pêk bînin. Ferzan pêk bînin, mesela rûyê xwe care bişûn, milê xwe bişûn, serê xwe mesih bikin, carek ferzê wî ye. Ha, cara du du sêyan jî sunnet e. Em ferzê jî pêk bînin, sunnetan jî. Ne sunnetan bihêline kêm. Mesela ku cara du sêyan neşûn, ew sunnet ma kêm wisa nekin. Ne jî ku em zêde bikin. Mesela sê sunnet e, bixin pênc car, bixin şeş car, em gelek wisa jî nekin. Ji bo xatirê wê qasê ev weswese zaf. Sıxıntıkî mezin dide Mislimanan. Zaf hene însan hene pê wesfê çin îca destmîca wan dirêj dibî û îca dilê wan rehet nabî û çiqat çûn jî dîsa jî dilê wan ji wan ji wan kitêba ku me kêm maye nîvişkan. Baş ew e em xwe pê wesfê bernedin. Zêde ji sêya mekruh e û sê jî kafî ye ji bo şiva me. Em rind milê xwe miz bidin, rûyê xwe miz bidin, ningê xwe miz bidin sıxıntî namînî ji me re. Xwedayê Teala înşellah Me ji tengasiyan defe bike. Me ji tebiiyeta sunnetê jî dûr neke. Sunnetê Resûlullah ka çi ye, me bixê tabiî wî înşellah û ferzan jî temambûnê ji me re muyeser bike. Sualê me hema îro ewqas in. Ka paşxwe heye tine herhalde êdî paşa tine ye. Îca qayda me ew bû me dam ji hev re digota îşe hêvara înê ye. Em barî zû rabin pişe şeveqê de em ji xwe hene îbadetan bikin. Em Xwedayê xwe fîzar bikin, em bigirîn ji bo guneyê xwe, em efûya gunahan jê bixwazin, birayê xwe mislimanan jî dua bikin. Û ev tizbî ku me gotibû înşellah em ji bîr nakin. Her roj sed heb, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ehed, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwen ehed, Sûre Îxlas em bixwînin. Sed heb, Subhanallah welhamdulillah ve la ilahe illallah wellahu ekber ve la hewle ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm em bixwînin. Sed heb, La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulk ve lehul hamdu ve huwe ala kulli şeyin qedîr. Sed heb selewat, heta me got enkî bila sêsud bî. Hêvara înî bila hezar bî. Selewat ser Resûlullah em bidin. Sed jî estexfirullah. Em evan ji bîr nekin. Pênc tizbî ha em her roj bixwînin zehf baş dibî. Zemanê me hilnade, dibî sebebê şiyarî ji me re înşellah. O qayde me berê dam jî hebû, em dîsa jî toba xwe em ana bikin, îşev hêvara înê ye û sohbeta me jî xilas dibî, paşiya wî ye. Her wext em tobe bikin. Tenî me got meleket em li rastê yê min li çepê ye. Meriv ku hema xêrek kir meleket rast dinîsînê. Meriv gunehekî kir meleket li çepê pirs dike dibê em bivnîsînin dibê ca sebir ke belkî tobe kir. Piştê saetek dîsa dibêjê. Şeş saet mucadele dike. Piştê şeş saetan ku meriv tobe nekir dibê dê bivnîsîne Xwedê rihê wî bisînî pîsera me jê xilas bike. Belkî dê toba me dikin. Ji bo Xwedê wazê were îşev tobekî bikin ez dibêjim hûn bê min teqîb bikin. Em her hêvarê îna tobe bikin ji xwe re. Ku ez dibêjim û tekrar bikin. Tev hazir in? Înşellah. Estexfirullah. Ya Rabbî ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Me guneh kiriye, bêemriya Xwedayê xwe kiriye, em poşman in ji wan gunan. Xwezî min nekiribûya. Înşellah bi quweta Xwedê êdî ji hewde ez nakim. Xwedê qebûl ke tobe me tevan înşellah. Xwe Teala ji wanê ku Xwedê emr kir Quran de bi Innallah yuhibbut tewwabîn. Xwedê ji wanê ku zehf tobe dikin Xwedê ji wan hez dike Xwedê me jî daxilî cemaetê bike înşellah. Xwe Teala înşellah di vî şeva mubarek de me ji xêra wan şeva mubarek mehrûm neke. Xwedê me ji rê heq dûr neke. Xwedayê Teala bela û musîbet ser mislimanan defe bike înşellah. Xwe Teala reîsê me tev islah bike reîsê mislimanan tev jî Ji ruhê Resûlullah re aleyhi selam al û ewlad û ezwac û eshabî re ji temamê miriyê cemaetê re û temamê miriyê misliman re El Fatiha me'a selewat.